Biz ağzımız bantlı olarak yürümek istedik. Yazarlar, sanatçılar hep konuşanlardır. Toplumun vicdanı olan yazarlar, sanatçılardır. Ancak kulağı duymayanları, gözleri görmeyenlerin gözlerini açma, kulağı duymayanları sağırları da sesi duyması için biz bugün sustuk, ağızlarımızı kapattık. Ama ben dün akşam bir annenin çığlığına ağladım televizyon haberlerinde arkadaşlar. Anne yapay kalp takmıştı. Ve ilk sözü şuydu. Ben iyileşirsemse hasta olan çocuğuma bakmaya gideceğim. Ya 63 gündür cezaevinde kalan 653 kişiden fazla, 683 kişiden fazla insanların annesinin gözyaşını kim dindirecek? Yüreklerini kim soğutacak? Ku dîlên di girtîgehên Tirkiyeyê de ji bo herî mafê mirovane ku li ser wana tu carî divê muzakere neyê kirin, li ser wana tu carî divê diyalog neyê kirin, li ser wana tu carî divê nîqaş neyê kirin. Ew daxwazên sereke ku sê hebin, herî ya em bêjin her kesî, her mafê her kesî ku yekî di girtîgehê de karibe bi parêzerên xwe re, karibe bi malbata xwe re hevdîtinê bike, ev di makazagonên Tirkiyeyê de heye. Ya duyemîn, gelê hevala, ev mafê perwerdehiya zimanê zikmakî ye. Wek her Kurdî, wek her netewên vê dinyayê, Kurd jî dixwazin zarokê wan gava ji diya wan bû, çawa şîrê diya xwe dimijin, wisa jî biçin bi zimanê xwe perwerde bibin. Ev jî mafê wan e û tu kes nikare ser wana ferz bike ku bi zimanekî di perwerde bibin. Eger ku ew nedin em ê bistînin, vêna ji bela baş bizanibin. Ya sêmîn jî dixwestin parastina xwe li dadgeha bikin. Ji bo van hersî mafa, mafê tu desthilatdarî tune ye ku bêje hûn nikarin vana bi kar bînin. Ne heddê wan e û ne hiqûqa wan e jî. Îcar sed heyf û mixabin ku îro 63 roj bûye ku nêzîka 700 kesî ji bo van daxwaza, ji bo van xwesteka ketin grevê birçîbûnê. Evaya şerba mirovatiyê ye, evaya eyba mirovatiyê ye. Em jî eger em ji xwe re bêjin em însan in berî her tiştî, berî ku hunermend be, berî ku stranbêj be, berî ku şanoger be, bêyî ku nivîskar be. Eger em ji xwe re bêjin em însan in, gerek em li ber vê yekê bêdeng nemînin. Kesên bêdeng dimînin divê ji însanetiya xwe êdî şerm bike, fedî bike. Ji ber wê riya me çiqas bê astengkirin jî, çiqas ku em bêjin wek û hemwelatiyekî ji rêzê gavan bixwazin ji xwe re bimeşin ji me re astengî bê derxistin jî em ê ji vê meşa xwe paş ve gav navêjin jî. Piştî vê hevdîtinê em ê ji vê de biçin girtîgehê li wê de em ê li wê de jî peyamê xwe bidin. Îcar ji ber vê yekê eger kesên li hemberî me dixwazin di her şert û merca din bijin, di şer de jî, di aşitiyê jî de û di jiyana rojane de jî bixwazin em wek hevdû bijîn, divê hemû şert û mercên me wek hevdû be. Di însanetiyê de jî de û di jiyana siyasî de jî û di ya civakî de jî. Kes nikare wê hebûna xwe ser me ferz bike, zimanê xwe ser me ferz bike, siyaseta xwe ser me ferz bike. Wek Însiyatîfa Rewşenbîr û Hunermendên Kurda em li vê de dîsa bang dikin, deqe berî deqê ew kesê ku bi van xwestekê însanî yê mirovahî derketinin pêş û daxwaz dikin, ev di xwestekê wan were bi cî û ev greva birçîbûnê herî kêm di rojekê du roja de bi dawî were. Ev xwesteka me ya însiyatîfê ye. Eger nebijî, Her kes divê li gorî wê hesabê xwe bike. Bi rastî jî qîma tu kesî nayê ku zarokên wan a, ê ku zewicandî bi mêrê wan, ê ku em bêjin birayê wan, xwişkê wan di wê girtîgehê de be, wê bêdeng bimînin û bixwazin ku zarokên wan di hundir de bimire. Kes vêna qebûl nake ji vêna û însiyatîfa rewşenbîr û nivîskar û hunermendên Kurda ji vê yekê qebûl nake. Bila her kes vêna wisa bizanibe û ji bo hatina we jî ji we hemûya jî re em dibêjin spas. Sessizlik ölüm ise biz de sessizliğe karşı sessizliği öldürmek için sessiz kalırız. Teşekkür ederim. Bugün bu mücadelenin öncülüğünü ve önderliğini yapıyorlar. Kürt halkının taleplerini kendi eylemlerinde somutlaştırmışlardır. Eylem geldiği noktada talepleri de aşan ve tüm bir sömürgecilik zihniyeti teşhir eden, deşifre eden, uluslararası alanda kamuoyu vicdanında mahkum eden bir noktaya gelmiştir. Bu açıdan başarıya ulaşacağız. Başarıya ulaşmak için çok daha yüksek düzeyde bir mücadele ihtiyaç vardır. Değerli arkadaşlar, hepimiz çok şey yapabiliriz. Sizler dışarıdan, sokaklardan her türlü mücadele yöntemini geliştirebilirsiniz. Işık söndürebilirsiniz, protesto yapabilirsiniz. Bir halkı topyekün bu sürece seferber edebilirsiniz. Zaten bu sürecin kazanmanın yolu budur. Hükümet aptallaşmıştır. Aptal bir şeyde mutlaka o yarılacaktır ve biz kazanacağız. Geldiğiniz için tekrar hepinize teşekkür ederiz. İnan ki başaracağız. Çok daha güçlü bir biçimde biz ileriye doğru gideceğiz ve hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. Nivîskaran ve bi dilekî germ û şoreşger silav dikim. Hevalê ku niha vê derîne çalakiya greva birçîbûnê berdewam dikin. Silav û hurmetê xwe û serkeftina xwe ji wan re ji dil dixwazim. Û niha hevalê ku zindanên cur be cur de greva birçîbûnê ev çalakî berdewam dikin. Ji vir jî em ser navê hunermend, rewşenbîr û nivîskara silavên germ û şoreşger ji wan re dişînin û wa çalakiya wan da em zanin bi serkeftinê ew ê derbas bibe ev çalakî bi gelên me, bi tevgera me, bi dîsa hunermend û nivîskarên me, em bêjin sazî û dezgehên me, em zanin dawiya vî têkoşînê de gelê Kurd ew ê serkeve, gelê Kurd ew ê heta dawî jî ev serkeftinê de mafdar e. Ji ber vê mafdarbûna wî jî ew ser ser bikeve. Em jî ser navê hunermendan, nivîskaran û rewşenbîran dîsa ev çalakiya ku heval tê de ne serkeftin dixwazin. Serkeftin ya gelê Kurd e, serkeftin ya gelê bindesta ye, serkeftin gelê cîhanê ye.